بحثا شورشا نوزدەی تێرمەهێ دەکەن بڕاستی وەک گاڤک دیرۆکی کوردên Rojavayê Kurdistanê pêş xistin û bû malê dîroka Kurda hemû e. Dê ser esasê bingehekî felsefî û tewrî li ser esasê nerînek siyasî cara yekem di dîroka Sûriyeyê de û di dîroka Rojavayê Kurdistanê de tê standin. Kurdên Rojavayê Kurdistanê bi têrbûnekî fikrî û tewrî û siyasî rêyekî nû ji xwe re pejirandin. Şoreşa nozdeyê tîrmihê şoreşa azadiyê bû, şoreşa rometê bû, şoreşa îradeya azad bû. Ji bo wê bi şoreşa nozdehê tîrmihê re îrada azad hat avakirin. Got gelê me bi îrada xwe, bi hêza xwe dikarîbû temsîla şoreşa veguherînê, şoreşa demokrasiyê, şoreşa jinûva avakirina jiyanekî bi romet temsîla wê bike. Hem di rizgarkirina heremên xwe de, avakirina sîstema xwe û sîstema xwerêvebirinê de.